A mentiqa amîna wextê feyda Kurdî tê de hebe. A meşrûê hinê feyda Kurda tê de hebe em tiştekî baş e. Em wextê ku feyda Kurda tê de nebe ji vê de weke tu dibêjî ji endî werê heta ranserê Efrînê derkeve wextê feyda Kurdê di vî meşrûê de nebe ez ne pêre em. Em wextê feyda Kurdî tê de hebe ez pêre me. Tiştekî gelekî baş e. Taban ev biryara henê salihê me Kurda ye bi şekil am yanî çiku wed'ê me nexweş bûye hinekî. Ji bo ev DAIŞ însanê nemirov ketine di menteqê de dora menteqê ew hezir çê bê salihê me Kurda ye pêtir. Mentiqet hezir ku bi rêya dewletê îqlîmî bê em ne pê re ne. Ti mesleheta me tê de nîne. Ku bi rêya dewletê dewlî bê em pê re ne. Ez pê re me li ino me divê hezir cewî çê bê ser menatiqê Kurdî. Li ino baweriya me vê nîzamê nayê her wextê yê tobaran bike û miletê me bihecirê û bê kuştin. Divê qediya Kurdî bi dewlê di nêv nêv dewletê mezin ê xerbî de û alemî de hemîşkê pê rabin û hîmata menatiqê Kurdî bikin. Kurdan pê re ne û dewlet hemû ku pê re bin û salihê Kurda re ye. Dixwazin mentiqek azil çêbê û ti tedarî negihê Kurda. Ey biryar destê dewletê cîrana tê de nebe, dewletê cîranê Sûrî û ev kesê ku berî niha destê wa di parçekirina Kurdistanê de hebe û mesleheta wa de be, em ne vê biryarê ne. Lê biryarek duwelî be bi tekîd wê mesleheta miletê Sûrî ke kul tê de hebe û em pê re ne bi tekîd. Mefrûd yanî heger vê gavê vê xitwê difikirin jî xitweke muteexir e. Yanî heger mefrûd zî de hatiba kirin û ekîd di salhê berjewendiyê kesê Kurd de ye. Ji ber ev miletê he çiqasî ev miletê dora me çiqasî me got biratiya me wan her dîsanê ewa ji wê gavê baz dida.